Belê temaşevan hêja ji bo ku em bizanibin çi amadekarî hatine kirin ji bo xwenîşandana ya ku sibe wê were lidarxistin her wiha ji bo lidarxistina kongreyê çaremîn yê ENKSê niha zê berê xwe bidim mêvana xwe Arya Cuma endama Emîndariya Giştî ya ENKSê ji bajarê Qamişlo bi awayekî zindî li gel min e dema te baş be mamoste Arya. Mamoste Arya dema te baş be di destpêkê de em ê behsa xwenîşandana ya ku sibe demjimêr çarê esrê li pêşiya mizgefta Selman El Farisî li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê were lidarxistin em ê biaxivin çi amadekarî tanha we kirine ji bo xwenîşandana wey sibe. Alo dem baş. Deng gelek nayê min, deng gelek nayê min. Pirsa we dikare dubare bikim? Ez ê pirsa xwe ji te re dubare bikim. Em ê li ser xwenîşandana ya ku sibe li bajarê Qamişlo ji aliyê Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê wê were lidarxistin ji bo li dijî kiryarên PYD'ê û ji bo serbestberdana hemû girtiyên siyasî yên di zindanên PYD'ê de tanha we çi amadekarî kiriye ji bo xwenîşandana wey sibe? Her wer biryarê ê Meclis Weteniyê ji bo van girtiyê me wê berdewamî di van karê me de bibe. Di hemû mecalisên me yên mehelî de ji ew wê pêşindanek gelekî mezin be li pêşiya Mizgefta Silêman Farsî saet demjimêr saet çar e. Her wiha em ê daxwaziya berdana van girtiya bikin û em ê berdewamiya bi gelek çalakiya bikin ji bo xatirê van girtiyê xwe bi eşkiyane em daxwazî berdana wan bikin. Em naxwazin her wek meşakilê di nav Kurda xwe xwe bê pêkanîn tewan rêveberiya Serdemê be wila ENKSê be her wek em Kurd ev tiştana em her wek şermezar dikin di van Girtiyê me li guhatinê girtin, em daxwaziyê ji wan dikin bi aştiyane bi wan serbest biberdin û hefazê ser siheta wan jî bikin ji ber her wer wana serkirdeyê partiyan e ev çalakî ev çalakiyên em pê re bin a bi aştiyane em naxwazin ti meşakil û ridûfe'lê ê ehlê wan jî çê bibin di van tiştana. Baş e mamoste Arya yanî tanha we çi amadekarî kirine? Sloganên we, dirûşmên we çi ne yên ku wê werin bilindkirin sibe li vê xwenîşandana ya ku sibe demjimêr çarê esrê were lidarxistin? Ta çi radeyê xelk amade ne ku derkevin kolanan? Her wer mecalisê menî ev mecalisê mehelî ê rêveberî ê Qamişlo ewana bi van çalakiyê hana wê rabin mexsûsî destê wana de wê çi slogana pêk bînin wê çi kara pêk anîne çûn û hatinê wan wê çawa be çi şîara bên bilindkirin evana giş bi destê mecalisê mehelî de ne her wê pê rabin û ez dibêjim merkezî jî ev pêşindana han wê gelekî mezin be. Baş e mamoste Arya, armanca we ji vê xwenîşandanê çi ye? Hûn çi dixwazin bigihînin di riya xwenîşandana xwe re? Na ji bo şer bi rastiyê em dixwazin van girtiya serbest berdin. Em van çalakiya gişa berdidin ji bo şerê kurdayetî çê nebe. Baş Baş e mamoste Arya niha em ê werin li ser lidarxistina kongreyê çaremîn yê ENKSê Çîn û Li cem te heye, em dixwazin tu ji me re bêje we çi amadekarî tanha kiriye ji bo lidarxistina kongreyê çarem yê ENKSê? Her wer ev çar rûniştinê tanzîmî çêbûn û pênc jî rûniştin çêbûn û bi riya Skypeê jî bi bajarê Kobanê û Efrînê wan jî ew çêbûn. Li binisbê em ê bêjin ji ber bajarê Cezîrê di wir de hatî pêkanîn 50 sedî ji wan re û 50 sedî ji aliyê Kobanê û Efrînê û Şamê.